Ji Press 23 ez Buseyna Qasim ji we re kurtenûçeya pêşkêş bikim. Tirkiye carek dî çeperên YPK'ê topbaran dike. Navçeya Til Rifetê ya ku Hêzên Sûriya Demokratîk kontrol kirine ji aliyê artêşa Tirkiyê ve hat topbarankirin. Her wiha derdora bajarê Ezazê û çend gundên Efrînê jî hat topbarankirin. Ev êrîşê artêşa Tirkiyê îro roja Sêşemê ji sibehê ve dest pê kirin û çeperên YPG'ê armanca va êrîşa bûn û di encamê de ta niha zêdetir ji sê şervanên YPG'ê û çend sivîlan jî jiyana xwe ji dest dane û her wiha birîndar jî hene. Hêzên DAIŞ'ê Cisrê Qereqozaqê bi temamî rûxandin. Hêzên DAIŞ'ê ragihandin ku Cisrê Qereqozaqê yê dikeve başûrê rojavayê Kobanê li ser ava Feratê bi temamî îro sibehê hat rûxandin piştî ku hatibû bombekirin. Cisrê Qereqozaqê herêma Cizîrê û bajarê Reqayê bi gundewarên bakurê Helebê û bajarên bakur ve girê dide. Tê zanîn Ku berî niha beşên ji vî cisrî ji aliyê hêzên DAIŞ'ê ve hatibûn bombekirin. Rûsya ji Encûmena Ewlehî daxwaza civînekî dike derbarê êrîşên Tirkiyê li Sûrî. Îro roja Sêşemê Rûsya daxwaza civînekî bi Encûmena Ewlehî re kir di derbarê êrîşên Tirkiyê li ser hin deverên li Sûrî. Nerehetiya xwe da xuyakirin bo êrîşên Tirkiyê li ser çeperên YPG'ê. Berpirsekî Rûsî da xuyakirin ku Rûsya dixwaze bûyerên nû li Sûriyeyê rû dayî ji encûmenê re zelal bike. Tê zanîn ku eleqatin di navbera Tirkiye û Rûsyayê de nexweş in ji dema ku Tirkiyê firokeyek Rûsî kir armanc û rûxand di meha yazdan de ji sala borî. Şandeke ENKS'ê bi Wezareta Derve ya Ferensa dicive. Îro şandeke ENKS'ê ku Serokê ENKS'ê Brahîm Biro û endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê Siyamend Haco di vê şandeyê de ne bi Wezareta Derve ya Ferensa re civiyan. Di civînê de krîza Sûrî û mijara derbasbûna pêşmergeyên roj bo xaka Sûrî hat gotûbêjkirin. Di civînê de şêwermendê Serokê Ferensayê David Vich tekez kir ku çareseriya krîza Sûrî di federalîzmê de ye. Butros Ghalî koça dawî kir. Balyozê Venzuela li Netewên Yekbûyî û Serokê Encûmena Ewlehî Rafael Dario Ramírez ragihand ku îro roja Sêşemê Emîndarê Giştî yê berê ya Rêxistina Navdewletî Butros Butros Ghalî koça dawî kir. Ghalî ji Misirê ye û bi temenê 99 salan jiyana xwe ji dest da û Emîndarê Giştî yê Netewên Yekbûyî bû ji sala 1992 an de ta sala 1996 an de.